Wekî me hosa li elamê seh kiriyê gunha wan ne gunheka mezin e heta ev mirovê te hatîn zîndan kirinê. Ca em hez dikeyn ji hikûmeta me, ji desthilata me berî cejn dest pê biket. Çimkî malêt wan, zarokêt wan hemî li hîvya wan in. Hîvya vê rojê ne bihên berdanê û azadkirinê. Ca em dawê dikîn yanî daxwazekê dikîn ji hikûmeta Herêma Kurdistanê bi sîngekê berfirhetir evê dadgayê yanî bi edalet, bi rastî, bi edalet çêket û ew jî bihên azadkirinê bên malê xwe. Vêrê yanî bo wan girtiyê Evrûke li Behdîna bi rastî bo mesela bêjin cejna qurbanê Evrûke cejna lêborînê çend rojekê dî dêt Xwedê hez kir. Em hêvî dikin ji hikûmeta herêmê biryareka lêborîna giştî bidit. Ev hevalêt me ji careka dî bi zivrin nav zarok û xêzanê xwe de. Ev azadiyek ev azadiya Evrûke ji ev azadiya derbirînê rastî ev sinûre li ser bêtladanê û her kesek weko xwe weko xwe derbirînê jiyana xwe bike. Olay giringiya wê gelek e. Tenê van rojnamevana dawa heqê xwe kirî, dawa heqê vî miletî ya kirî. Çi tiştê xelet nîne, yanî guneha wan çi ye? Yanî guneha ku wisa nekiriye, çi cerîme nekiriye, çi qetil nekirîne, heta bo maweyê şeş sala bên zîndankirin. Yanî eger çi ye? Eyo şima çi guneha xwe nînin hîviya me ji hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê, ji hemî layana ev zîndaniyê tenê zîtirîn wext bêne berdan bêne nav xêzanê di xwe de. Ev kesê ku taleba mafê mûçê xelkê kirine, taleba mafê mûçê xwe kirine, rojnamevan bîne, hemî ew kes e bîne ew ê çavê xelkê vedikin. Yanî rojnamevan rastî ew kes e ew ê meselen em hemî gore em çav yanî em çavê me dinya dît, me rêka wan a dinya dît, me rêka wan a azadî dît, me rêka wan a me heqê xwe zanî, me mafê xwe zanî. Vêca ev rûke diz û gendal û kesê sitemkar ji derve ne ku wan a ew tewam ew wekî tawanbar hesêb kirine ku bi şeş salan, bi çend salan, çendîn salan bi nebîna muwaciha kirine di van zîndana de rastî heyf û mixabin kadirê di ber ketî têketî yê hatine zîndanîkirin rastî heyf û mixabin. Daxwazê ji vê desthilatê dikim pêdaçûnayekê ji xwe bikin ev ê bo vê cejnê ew jî wekî azadane vegerin nav miletê xwe de, vegerin nav aîlê xwe de. Hêvî û daxwaza min ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew e pêdaçûneka baş li keysê van girtiyan biketin. Ev kesê hatîne zîndankirin hem bêjin ew çûn, belê ev ê di mayîn delîveyeka baş e Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêdaçûneka baş li xwe biketin, baş li keysê wan binêritin da ku careka dîtirê em nekevine di wan xeletiya de dîsa li ser astê nêvdewletî reda me neyête kirinê.